Jixwe wek tê zanîn bi rastî jî yanî du sal di ser em bên hilweşandina sîstema Be'es, rejîma Be'es re derbas bûn. Bi rastî her kes dizane yanî 60 sal ji hukmê rejîma Be'es bi rastî jî em dikarin bibêjin hukmekî dîktator, desthilatdar, tevahî gelên li vê derê bi giştî rastî polîtîkayên pişaftin, înkarkirin, tunekirinê û cûr be cûr rastî zor û zehmetiyan li ser destê rejîma Be'es hatin. Piştî hilweşandina rejîma Be'es bi rastî jî hêvî gel mezin bûn, bilind bûn ku bikaribin bi rastî jî tevahî zor û zehmetiyên ku di nava nîv sedsaliyekê zêdetir nîv sedsaliyekê de bikaribin derbas bikin bi rastî jî va gela bikaribe rehet jiyan bike bi çanda xwe bi dîroka xwe li ser erdnîgariya xwe bikaribin bi rastî yanî di nava sîstema heyî de bi nasnameya xwe bi çanda xwe jiyan bikin. Li ser vê esasî bi rastî hêvî gelekî mezin bûn, gelekî bilind bûn lê hema di nava va du salan de jî bi rastî careke din tiştê ku çav dibînin yanî tiştê ku em guh dibîsin û bi çav dibînin û bi rastî yanî careke din tiştê ku ji me ve xuya dike careke din em bên dubarekirina sînaryoyê rejîma Be'es em bi nav dikin. Û bi taybet di guhertina navên bajaran de, di guhertina cihên hanê resen em bi nav dikin. Yanî di cihên bav û kalên wan de, di nava yanî bi giştî di jiyana wan de bi rastî bi van navana rabûne, bi van navana mezin bûne, bi nav bi van navan jiyan dikin. Yanî bi taybet herî dawî kampanya hate destpêkirin bi navê kampanya ji bo guhertina navê Kobanê ji ber ku di belgeyên fermî yên dewletê de navê Kobanê tê binavkirin Eynul Ereb. Yanî wek tê zanîn jî bi rastî li Kobanê Ne eyn heye û ne jî ereb heye. Yanî wek tê zanîn bi rastî jî piraniya belkî yanî tevahî Kobanî yanî em bên bajarekî ku bi tevahiya xwe di nav de Kurd jiyan dikin û bi taybet Kurdên resen ên ku li ser vê axê jiyan bûne, niştecih bûne. Li ser vê esasî bi rastî jî piştî me got yanî bi xewnên sedsalan ku rejîma Be'es were hilweşandin û ku bikaribin bi rastî Sûriye ji nû de xwe vesaz bike yanî rabê ser piyan, sîstema xwe çêbike, bikaribe tevahî pêkhatan di nava xwe de bihewîne bi taybet jî bi rastî jî kesên ku em bi nav dikin wekû opozisyon yanî kesên hanê muarid ên ku li hemberî sîstema Be'es li hemberî desthilata wê rabûne ên ku bi rastî bi hukmê heyî nerazî bûne û niha jî em bi nêzikbûna 19 tîrmehê yanî îsal piştî çend roj e din bi rastî belkî yanî em rastî salvegera 19 tîrmehê tên ew jî yek ji ji bi rastî ji mînakên berbiçav e ku va gela Sîstema Be'es û desthilatdariya wê û dîktatoriya wê li ser xwe qebûl nekir, ferzkirina desthilatdarî, guhertina em bibêjin navan, guhertina dîrokê, guhertina çand, guhertina va gela ji ji nava siyasetê dûr hiştin, bi tenê siyaset bi rastî di nava odeyeke biçûçik de û kesên em bên yanî wek di nava çar kesan de û siyaseta hate Sînordarkirin yan Sûrî bi giştî û desthilata Sûrî, hukmê Sûrî bi giştî di nava çend kesan de ên xwedî berjewendî di nava wan de hate sînordarkirin. Bi rastî jî tevahî pêk hate, tevahî gel, hemwelatî li ser asta Sûrî û bi taybet gelên hindikayî em bi nav dikin ji ji yanî Em bên ji nava sîstema heyî bêpar hatin hiştin, ne tenê bêpar, bê nasname, bê çand. 19 Tîrmehê ji bo gelê Kobanê ye. Demê ku mirov wek Kobanî bi nav dike, yanî Kobanî ne tenê navî bajarekî yan navekî pir normal e ku hatî lêkirine. Bi rastî Kobanê di paş xwe de, di paş navê xwe de berxwedaniyeke Bê hempa ku bi rastî jî bi tîpên zêrîn navê xwe li cîhanê nivîsand bi em bên efsanên dîrokî li Kobanê hatin nivîsandin. Yanî Kobanê bajarê yekemîn bû ku. Xwedî li 19 Tirmehê re bû, çirûska şoreşê ji Kobanê dest pê kir, di heman demê de yekemîn bû ku DAIŞ tune kir. DAIŞ li tevahî ne tenê yanî belkî destpêka dawîkirina destpêka bidawîkirina DAIŞ'ê li Kobanê bi dest pê kir û bû yanî çirûskek îlhama xwe li her derê belav bû ku heta gişte li ser asta giştî DAIŞ hate tunekirin. Yanî dema ku mirov dibêje Kobanê li pey wê berxwedaniyeke pir e bi hêz, berxwedaniyeke efsanwarî bi vî rengî em lê dinêrin û di heman demê de jî wek rojeke taybet jê re hate veqetandin ku bibe rojeke cîhanî ku tevahî gelên cîhanê xwedî li Kobanê derketin û bi rastî jî careke din guhertina van navana, guhertina cografiyan bi giştî tê wateyê ku bi rastî careke din nefsê yanî heman siyaseta ku rejîma Be's bi kar dianî careke din berhemên xwe li vê derê zindî dibin hîna yanî bi rastî bermahiyên sîstema Be's hîna siyaseta wan, siyaseta bi taybet a înkarkirin û pişaftinê li ser kar e. Ji bo vê yekê bi rastî gelê me bi helwestên pir ji dil bi rastî helwestên gelekî yanî tê de qehremanî tê de careke din egîdiya gelê Kobanê li pêş bû yanî gel derket bi yek dengî em naxwazin navê Eyn El Ereb ji bo Kobanê ji dervayî Kobanê tu nav ji bo Kobanê tune ne û wê Kobanê nebe Eyn El Ereb. Bi rastî jî em helwesta gelê xwe bi giştî silav dikin, em destekê didin vê helwestê û rastî jî em bang li tevahî cîhetên eleqedar dikin bi taybet Parlamentoya Sûriyê jî ew jî yanî hate avakirin û wê di demên pêş de karên xwe bikin em bi hêvî ne bi rastî jî di nava belgeyên ên fermî ê dewletê de qasî ku fermîkirin tê de hene bi rastî jî hewldan çê bibin ku bi taybet wek gel û gelê Kurd gelekî serekê di nava Sûriyê de û bi taybet gelekî xwedî doz e, gelekî ku bi salan ji çanda xwe, ji nava siyaseta heyî, ji her derê hatî bêparhiştine careke din di nava Sûriya nû de gerek dikê va gela di nava beşdarî siyaseta giştî bibe, beşdarî em bên yanî hikûmeta giştî bibe, beşdarî nava her derê bibe, di nava her derê de cî xwe bigire ku em bikaribin wê demê bibêjin bi rastî jî di nava siyaseta heyî ya Sûrî de guhertin hatî çêkirine û di heman demê de di milê edaleta veguhêz ew jî bi xwe beşekî pirî muhim e ku gerek dikê di nava Sûriya nû de yanî ew ya jî bi rastî jî cî xwe di nav de bigire ku mirov dikarinê bibêje me pêvajoya a întîqalê yanî a veguhêz me bi rengekî bi aştiyane me derbas kiriye tevahî pirsgirêk, îşkence, alozî tiştên ku çêbûyî bi rastî her kesî di nav de î ku sûcdar bî î ku em bibêjin destê xwe di nava kuştinê de di nava her tiştî de hebin bi giştî yanî Sûriya nû kanibû bi rastî jî di nava yanî em bên çi cezayên heyî çi ew ê heyî yanî edaleta veguhêz em dikarin bibêjin pêk anî bi rastî em bi hêviyên mezin lê dinêrin ku rewşa heyî bi giştî Were guhertin, bi taybet siyasetên înkarê, siyasetên pişaftinê, siyasetên bêedaletî û newekhevî gerek dikê werin derbaskirin, bi taybet em ji bo cîhetên ên eleqedar dibêjin.